Kobanê çi bû, çima ev tişt qewimî? Yanî kesek ne li bendê bû di nava şev û rojekê de êrişî Kobanê kirin, êrişî xelkê kirin, xelkê sivîl şer jê kirin. Li gora reqemên dawiyê dibe ku hejmar ji 200 kesên sivîl zêdetir be. Hîn jî kes nizane dibe ku hinek kesê din jî hebin. Ewqas însan şehîd ketin. Partiyên Kurd, siyasetvanên Kurd, rêkxistinên Kurd ji bûyerên Kobanê li ku derê bûn? Spas berî her tiştî sersaxiya miletê Kurd dikim bi giştî û bi taybetî malbatên şehîdan li Kobanê û ez hêvîdar im ku birîndarê me zûtirîn wext saxlemiya xwe bi dest bixin. Kîl kû bû û çima ev bû û name çi bû? Dixwestin nama xwe bigihênine kê? Pey vê re gerek em çi bikin? Ev ne hemû pirsê girîng in. Çi girîng e? Ji ya ji hemûyî girîngtir ê min di baweriya min de wextê Kobanê rizgar bû. Ewna gaveke girîng bû. Lê gavê pey re girîngtir hebû. Me hemû jî dizanî ku Daeş neşikest bi timamî. Daeş li ser sînor e û îmkana ku carekî dî êrîş bike heye. Min bi xwe li gelek cara li gelek devera jî me wilo behs kiriye ku êrîşên Daeşê pey rizgarbûna Kobanê mumkin in. Lê bi vî şêweyê hena belkî ne di hişê me de bû. Her hal kesê di meselê ewlekarî de û kesê berevaniyê dike gereke bêhtir ji wilo kûrtir ser mijûl bûbana. Ez bawer im yanî desthilata ku li Kobanê ew ew kesên berevanî dikirin, ew kesên ku rizgar jî kirin berpirsiyariya wan a bêhtir ji her kesî heye di vê meselê de. Gereke nebûbana. Em ne di wî wextê ku hevdû tawanbar bikin, êşa Kobanê gelekî dijwar e. Belê. Yanî wê mênê dîrokê de weka weke kulekê, weke birînekê di di laşê Kurd de, di laşê me hemû de bi sedan e kuştî şehîd bi rastî mixabin. Lê weke min gotî zeîfiyeke ewlekariyê heye. Ji ne bi tenê zeîfiya ewlekariyê yanî berî berî vê bûyera heyî gelek dijwar mirov dizanî wê tiştek bê. Ji ber çi? Ji ber ku.